Mala we hezar cara ava bî. Hûn dizanin li Ewropayê jiyana me em dîv şev û rojê di xwe dikeyne xarê û li dîv dibezîn da ku em vê rabigehîn. Û her kesekê tu li ser cadê yan li cihekî bibînî tu pisyara jiyanê bike, pisyara halê wî bike. Dibêje te bira manê Kurdistan xweştir e. Ê baş e wellahil ezîm bo em çi dikeyn vara madem Kurdistan naxweş e. Jiyan bawer bike li ber me ji berze bûye. Ne em vêrê diqetînî û ne em vêrê razî dibîn. Ê pa çi bikeyn? Dê da behsa xelkî nekeyn, da bernameyê xwe pêşkêş bikeyn, dê bêje ma ne hînê behsa xelkî dikin. Ma ne vê rastiyê dibêjîn. Ev demeya baş bername dê te pêşkêş kirin. Kursîka xwe çêke, kursîka xwe eyar ke. Te eyar kiriye. Û nînike xwe jî çêke. Lê jiyanê de hindek tişt gelek bi me giring in. Ev rike min û ew he wekû bîner hemiya ev rike pêdivî van tişta heye. Bo nimûne, nimûneka biçî dideyne hewe. Ji wan nimûna trombêl. Trombêl Pêdiviyên xêzanê ne, pêdiviyên malê ne, pêdiviyên jiyanê ne. Te divê te nevê divê te hebîtin. Da ku jiyana xwe birêve bibey, şol û molê jiyanê û malê birêve bibey. Kitfê xwe çêkê bi destê çepê baş e? Tamam. Lê aniha. Okey. Lê kitfê xwe çê dikim. Yasaya hemî welatan ya ciyawaz nîne gelek di navbera vî welatiyan welatê hene. Bo nimûne ev rûkê em dê ciyawaziya navbera vêrê an ku Ewropa û Kurdistanê bo hewe diyar kên. Lê em behsî yasayê nakên çunke welatê me ji welatên gelek gelek serkeftiye maşallah û ew yasa li Kurdistanê heye bawer bikin em wê yasayê li vêrê bi cih tînîn û jiyana me gelek baş bireve diçitin. An ku Kurdistan jî ji welatên yasayî ye. Baba Hamid hîn hîn xwe veçêrin baba hîn xwe veçêrin. Maşallah. Üf, serê min ê hoç hoç. Maşallah. Gelek gelek zat son. Wallah. Eşkili Xuda hem motor. Ekid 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 son. Ev lazım ber hebin. Xudê ev xoya lazimî bes ewî diye. Ev e. Yani xoze ye belê. Û ev pê ana êxna xwe. Xudê ara dem temarîna mirov de bexo. Gelek baş e. Bes wekû dî yani tu neyê mecbûrî. Qanûnet Ewropa yani Almanya bi taybet Xozê wana yê fere Erê. û dezgûr jî xelk kar tînî. Gelek baş e. Belê. Bes serê me xwe hêda nebû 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 deqîq nebû deqîq. Bu hindê bû germê wasa rast. Gelek baş e. Em ev rûke hatine dev Kak Hemîdî ku kesekê ku li Berniya ser vî bajarî da lê bi rastî keyfa min gelek hat ku zimanê Kurdî yekem kes e ku xelkî bi fêrî şofêriyê diketin bi zimanê Kurdî û li ser hemî trombêlê wana nêzîkî 50 bo 60 trombêla Avrîker vî bajarî hene li ser hemiyayê çi kiriye ku zimanê Kurdî û bi navê Kurdî yê li ser hemî trombêlê tu ve pêngave geleka ciwan e ku hîn bi navê Kurdistanê vê pêngavê tabin. Dest xweş. Em dê behsa wê yekê kîn ev rûke dema tu bawernama an ku destûrdana trombêlê derdêxî li Ewropayê gelek gelek ya bi zehmet e. Ew bînerên nûke temaşeyê me dikin, ew zanin em behsa çi dikîn. Em di cudahiyeke heş nûke ji destpêkê jî diyar dikîn. Eger kesek bêt nûke bawernama şofêriyê bi xwe derbêxitin. Her çi cor bîtin. Em dije behsî corê normal kîn. Trombêla normal ya adî ya dirist. Çend pare lê çit? Xwedê xwe hesab yani ez çim bijme te yani euroy yani 1500 heta 3000 vêt mirov. Em dibêje ji 15 wereqên dolarî heta 30 wereqên dolarî. Eger ev dirist. Eke taban eke. Eke gelek saqit nebît. Belê rast e. Dema tu hewl didey an ku tu dest pê dikey ku te bawername an ku destîrdana trombêlê tu bi xwe bînîye derê, baş bizane li vêrê divê din te çend hezar dolar hebin çunku li vêrê gelek gelek ya bi mesref e. Xwedê ev xwe am yanî bijin 1500 heta yanî bijin 12 wereqa heta 30 wereqa heke mirovek meselen gelekî pehlewan nebît an heke mirovek gelekî meselen zîrek nebît an heke saqit bît xwedê 40 wereqa 50 wereqa jî xelkê sarf kirîn dîv gotina taban ne li dev me bes me gulê bû li vî welatî yanî mirovekî heta neh cara jî îmtihana dubare kirî. Ew neh cara serî çûne çend in? Xwedê texrîbî yanî her îmtihanek li vêrê bije sê wereqa heta pênc wereqa çend. Çend carekê mirov saqit bû dubare kete ve careka dî. Li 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 Swîdê ez hindek niyasim pitirî ji deftereka dolarî heta defterê nîvên dolarî Ekîd. serf kirîne û kic bûye jî her çû saqit bû her çû saqit bû û û li wara jî mezin bûye. Em dil gel te bîne vika. Belê. Em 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 dil gel kak Hemîdî bîn ku em vika em li ser karê wan ayne dê behsa vêrê û cudahiya Kurdistanê. Min li Kurdistanê bi xwe destîrdana trombêlê îna derê. Bawer bike li ser min neçû sed ta 200 dolar e. Li vêrê ez hindeka pê dihesim li Ewropayê nêzîkê deftereka dolarî, defter û nîvên dolarî serf kirîne û ser hala ra bawernama trombêliyê newergirt jî hingî saqit bû. Medresê yanî dibêjin yê fêrbûna şofêriya seyarê li Berlîn ez em ê li Berlîn cîn ez behsê Berlîn dikem. Kurdî me yê yanî xelkê Kurdistana Iraqê ez tenê me bes meselen xelkê Kurdistana Tirkiyê dihên vêrê. Li bîdayetê yanî ku talebet êne def me bi rastî gelek şiwana bi mewzûê zimanî ku mewzûê mirov çi def yekê niyasî xelkê welatê mirovî xelkê bajêrê mirovî mirov dê dersê yan jî dibêjin fêrbûnê dê pitir têgehî dê pitir şêt bo mirovî wazih ket an dê fikrî pitir nêzîkî mirovî ket ji ber hindê yanî kurdê me bi sora am me kurdê Iraqê yan jî bijin kurdê xelkê Rojava ew jî gelek qesta me dikin. Vêca li wê çendê em çên harîkar bîn ku em çên bo wê dersê yan wî mewzûî bo bikêne zimanê kurdî yan bo bikêne zimanê erebî. Min gelek pirsyar ji hevalê xwe kir, got va mektebek heye li Berlînê ye hemû kurd in tê de, Sporschule. Ez hatim destpêkê min xwe seciland. Bi rastî alîkarîk pir mezin min kirin, kaxezê min kişandin Bürgeramtê. Wa ewilî ji min re got ino wê zûtir bê ji te re. Paşê ji min re heftîkê kaxetê min muwafeqe hat. Min 14 dersê xwe jî stand, paşê ez ketim teorî de. Min elhamdulillah teoriya xwe jî derxist. Ana ez di emelê de me. Bes mamosteyê me hemû kurd in û pir alîkar in ji însan re. Her mirovekî îcaze sewerê nebît. Yanî ji dervê vî welatê. Çi Elman bît, çi muqîm bît. Li bîdayetê te vêrê ewil tişt mirovî eqdê li gel medreseka fêrbûna sewarê bigirê. Yanî eqdek li medresê girê deyî piştî hingî dê fehseka çava, îshafatê ewelî, dê li gel rismekî xwe yê şexsî û dê çîte daîra şofêriyê yanî bijin belediya îcazet seyara dê çêvêrê teqdîm key. Adeten heke mirov çîte belediyayê teqdîm ke teqrîben nêzîkî çar isbu'a heta heşt isbu'a teexîr bî heta cewaba mirovî dide. Ji bo îmtîhana teorî jî qanûnê Elmanya gelek zehmet e, îşaretê wan û teorî gelek zehmet e. Însan dema dixwîne du heyv sê heyva tê gelkî zehmetiya xwe dikişîne. Ji ber gelek îşaret jî wek hev tên. Însan gerek dema sê heyva tê de gelekî xwendina xwe bike ji ber zehmetiyê wê hene. Qanûna Almanya pir zehmetî yenî. Yasa yê di hemî welatan gelek jê dîr nînin. Belkî hindek welatan bo nimûne befr gelek lê têt, ewana hindek yasayên xwe yên befrê hene. Lê tu rabî bo wergirtina destûrdana trombêlê û hesab mesref Bawer bike ya zehmet e. Nisbet şûlê me qutabî tên, me gelek jorêt qutabiyayê tên, me kurdêt tên, kurdêt me ne, kurdêt Iraqê ne û kurdêt Sûriyê ne, me ereb jî tên taban. Em wan fêlî siyaqetê dikeyn. Îcaza xwe ya Iraqî meselen teqdîm kire belediya vêrê, ew dersêt nazarî naket û îcbariyatê jî naket ala esas wê xêbra heye di jiyanê de. Me sê newêt îcbariyata yê tên, sê saetêt rêka serî û çar saetêt rêket gunda û du saetêt yê şevê jî me yê tên. Çekê havîna bi zehmet e bi şev bes pa eve îcbarî ne. Îcbariyat di giran in. Saet jî ya hajotnê bi heftê euro ye. Şêst deqe bi heftê euro ye. Li Berlîn paytextê Almanya. Wekî vî karî min çi kurd nedîtin qutabxaneka taybet hebît ya vî karî. کاری من زیاتر لەو مەکتەبە ئەوەیە مە ئێمە دەرسەکانمان دەڵێنەوە دەرسی تیۆریمان هەیە دانیشتون مەسەرەن بۆیان شی دەکەینەوە لە ناو ڕێگاوبانەکان چۆنە 14 دەرسی ئیجباریمان هەیە کە دابنیشی لە قوتابخانەکە. ئەوەی تر ئێمە دەگەرێنەوە سەر جادە و ناو سەیارە. لە ناو سەیارە لە ناو ئۆتۆمبێلە زیاتر ئەو شتانە شی دەکەینەوە کە لێرە زۆر زۆر لەسەر جادەکان هەن، هێماکانن بە زۆری، سایدەکانن، ئیتر جادەی highway برێن ئاوتۆبانمان زۆرە. ئەو هێمانە زیاتر شەرع دەکەین کە لە بەڕاستی لە کوردستان و لە ناوچەکانی تر زۆر باو نییە. زۆر شت هەیە لە کوردستان هەیە بەڵام بەداخەوە ڕێڕەوی پێ ناکرێ و ڕێنمایی پێ ناکرێ. لێرە ئەو شتانە دەبی بەڕاستی سەتا سەد ڕێنمایی پێ بکرێ خاستەن لە تاقیکردنەوەکانە ئەگەرنا سەرکەوتوو نابی لە تاقیکردنەوەکاندا. نوکە ئەڤە ژی قوتابیەکی کوردە، کوردێ سوریە یە قامشلۆیە، دەرسا وی یا عەمەلیە دەم نوکە هاژوین. سەیارە مە ئۆتۆماتیکە، ئیجازە وی ئۆتۆماتیکە دێ چێکەتن. درستە؟ دێ یاڵا هەلکە ماتۆری. ولفكة اوصل لفكة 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 خري لفكة خري لفكة وسريت اجيبه بشتي اوصل سايد خدا بعد راست ها اشارة خالك هيدي برا تمشات مشاتت هي تجاشتي ها دیچنە خوارێ سەر ڕاسی حەقی بۆنە باشە. مروف مجبورە 14 حصة بچتە مدرسة تعليم سواقة خو گوه خو بتە سەیدای یعنی 14 موضوع تایبەت هین علاقەت هاژوتنا سەیارەیە و هەی مروف مجبورە 14 جا بچتە دەرسێ هەر دەرسێکیش 90 دقەیە تو گوه خودێ سەیدا بۆ مروفی شەرح دکەت ئیشارە بۆ مروفی شەرح دکەت کادی چا مروف سەیارەی هاژوت و الى آخره. أول شيء جيت سجلت في المدرسة عملت كورس الإسعافات الأولية. Destpêkê li vê re divêt ez bixînim di zanîngeha trombêlê ya taybet. Min bi xwe 14 demjimêra trombêl ya hajûtî digel mamostayê fêrkirinê. Ya bi zehmet ew e demê taqîkirinê nîne bes baş bû min bi xwe demekê nêzîk dît û gel. قريبين وهلا أعطوني موعد امتحان كمان كتير قريب. Li hindek welatan min gulê we û min dîtiye jî. Dibêjin Manê bank para dete xelkî bideyn da ku ew biçin bi xwe destûrdana trombêlê bînne der. Yanî hinde hinda mesref e hemiya pê çênabîtin destûrdana trombêlê bi xwe bînne der. ناخۆشیەکەی زیاتر ئەوەیە هەندێک جار ئەوان لە ئێمە تێناگەن کە ئێمە پێیان دەڵێن مەسەلەن دەرسی زیاتر وەبگرن لێخوڕن زیاتر لێ بخوڕن ئەوان وا فکر دەکەنەوە کە ئێمە بەس دەمانەوێت لە لە ڕێی دەرسەوە پارەی خۆمان پێ پەیدا بکەین بەڵام ئێمە دەمانەوێت زیاتر ئەوان ئیستیفادە لە دەرسەکان بکەن بە جاری یەکەم لە تاقیکردنەوەکان دەربچن بەڕاستی تاقیکردنەوەکانیش زۆر زۆر ئاسان نییە ئەگەر یەکێک مەسەلەن لە کوردستانەوە بێ ئیجازەی هەبوو بێ لەوێ لێ خوڕی بێ تۆزێ بۆ ئەو زەحمەترە ئەوان وا فکر دەکەنەوە کە ئەگەر ئەوان سەیارە لێ خوڕ بێ پێشتر بۆ ئەوان ئاسانترە بەڵام بەداخەوە ئێمە لێرە ماوەی چەند ساڵە دەبینین کە ئەوانەی تازە دێن لەوێ سەیاران لێ خوڕیوە بۆ ئەوان تۆزێک زەحمەترە لەوەی کە یەکێک هیچ سەیارەی لێ نەخوڕی بێ نەیهاژت بێ بۆ ئەو تۆزێ ئاسانترە کە لێرە دەست پێ دەکات چونکە لە سفرەوە کە دەست پێ بکەی زۆر زۆر ئاسانترە زۆر زۆر فێربوونی خێراترە. هەکە مروڤی ئیجازە سەیارێ نەبیت ی موبتەدئ بیت مروڤ مەجبورە وەکی من گوتی البدایەتێ 14 حەسێت نەزەری مروڤ مەجبورە حازر بیت هەکە مروڤی ئیجازە هەبیت یا وڵاتەکی مروڤ نە مەجبوری وێیە فەرقا یا دوێ ئەڵمانیا هەکە مروڤەک شینیکا ئیجازە سەیارێ چکەت دو ساڵایت بن ڕەقابەتێ ڤە یەنی بنێ تحت تجربە ب عەرەبی هەکە مروڤی ئیجازە وڵاتەکە هەبیت ئەو دو ساڵی تحت تجربە مروڤی نینن. فەرقا دیا سێ چیە؟ هەر مروڤەکی ئیجازە سەیارێ نەبیت مەجبورە دە ساعەتا لگەل مە لگەل مامۆستای مەسەلەن سێ ساعەت خەت سەریعن سێ ساعەت و 45 دەقە مەسەلەن دەرڤەی ڕێگەت گوندا ئەکو عەرەب بیژن طرق بەڕیە و دو ساعەت و چاریکە دەرسا شەڤێ یەنی گەل ڕوناهیە سەیارێ پاژوت هەکە مروڤی موبتەدئ بیت مروڤ مەجبورە وێ لگەل سەیدای خو پاژوت زاید ئەف دەرسێ دی هەکە مروڤ ئیجازە خوا سەیارێ بگۆڕیت مروڤی محتاج پێویستی ڤا دەرسێت ئەوتوبان یەنی خەت سەریعی و دەرسا رێکێت گوند و دەرسا شەوی مروڤ نەی محتاج هێندەیە. حمید ژن عادەتەن ڤێری گەلێکە بە زەحمەتە ڕاستە. لە کوردستانی وڵاتە ما هەمیت گەلە بسانە هەی کەتینە. Belê. Xweş çêbûyne. Rast. Em biçine Kurdistanê sekêne wan jî. Bila. Em berev Kurdistanê biçin ka stafê me digel kêm çavpêkeftin kiriye û behsa çi dike. Dam beref welatî biçîn ew welatê wisa yê ciwan ê bi sebir, sebra me lê têt. Afretek ya hêja me hilbijart, ev afreta henê yek ji wan afretên destpêkê bû ku rabûyê bi vekirina qutabxaneka fêrkirina trombêlê bû afreta ka bû kê dî ew dê van babeta bi me behs kir. Spas kekê Warvîn te ez mêvan kirîme programê xwe destxweşî li te dikem. Sebaret pisyara te ji min kirî ka çend xwe fêrî şofêriyê dikin xanim taybet li Kurdistanê her nûke yanî berî çend sala û li vê gavê gelek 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 ferqiya ketiyê. Nûke piraniya wan şofêra ew in ev ê dixanim xwe fêrî şofêriyê dike. Wekî destpêkê qutabî têne def me xwe fêrî şofêriyê dikin. Destpêka wê em esasiyat û tiştê siyaqetê nîşa deyin û stop û panzîn û gêre û stêrine ka çawa ye û ya ji hemiyê muhîmtir îşaret û qudîk û ev tiştê wisa. Wextê me şari'î fêl kir roja ewilî û duwê dê cihekî xalî fêl keyin çimkî çi cara neajotiye. Heta pê wa dikevite ser stop û panzîn û û destê wa bikevite ser stêrinî bizanî meselen dê çawa şari'î çît û çawa dê dewir ket û îşareta evê tiştî nîşa bideyin. Piştî hingî em mecbûr în dê înî net nav bajêrî de û cihê dixebisa. Taban şofêrî ne bi wextî ye ekîd her êk şiklek e her êk dîf zeka awat mînîtin meselen ka dê çend wergirîtin çizî wergirît min qutabiyê teyn pênc şeş roja de dibine qutabî taban kafî nîne ku ez bijme te bes e çunkî şofêriyê gelek pê divêtin û xasatan îzdîhama Kurdistanê û ya Dihukê taybet ku kesê çi cara niha jû dibîtin pê divêtin. Yê teyn dîfo ew bi xwe qanûnî li def me fêrkirina şofêriyê deh roj in. Bes ew bi keyfa xwe ne. Yê hey divêtin meselen kete heyvekê hey kete 20 roj ser wa dibînî te. Li welatê me gelek caran bila em rast bîn gelê Kurd û hinde tişt hene bo me gelek pisanahî ne, gelek asankarî bo me êxistînê û ser hala ra em ne dirazî ne. Wekî me gulê bûy li Ewropa heger kesekî divêtin destîriya hajûtina trombêlê bi derê xîtin, me zixtineka geleka mezin ji tête wergirtin. Dihên berawerî wê li Kurdistanê gelek tiştekê resmî yê kêm ji tête wergirtin yanî gelek asan asankarî mezin pitir yên tê de heyîn li Kurdistanê beramberî Ewropa. Her kesekê divêtin xwe fêrî şofêriyê biketin berî her tiştekî dê hête nivîsîngeha me. Ya fêrkirina şofêriyê em melumatê di wa jê werdigirîn navê wa yê sêqolî û reqemê telefonê. Wextê bû mew'idê wî hatiyê roja fêrkirinê dê telefonê bikeyn dihêtin roja ewilî me yê nivîsîn hemî yê kitêbê de me ya roja êkê heta dehê çunkî dewrê me deh roj in. Vê car heker wan zêde kir em her roja ew tên em dê xetekê an ew roja têtin em dê li ber Navê wî nivîsîn û piştî hingî dê dest bi şofêriya xwe kîn înşallah heta roja dîmahîkê. Wek ku hûn dibînin di navbera qutabxanên Berlînê û yên Kurdistanê çi ciyawaziya wisa mezin nîne. Ev e jî jûreke ji yê wanebêjiyê. Bi wan kesa ev ê xwe fêrî şofêriyê diketin taze. Efserekê hatin û çûna Dihukê têne vêrê. Pênc roj in wana denê bi wan kesêt ev ê dê çin teqdîmî îcazê ken. Lê ew ciyawaziya mezin a ku em pêdivî evrike bizanîn ew bû, ti sehkê li welatê me çend pare têne serfkirin an têne mezaxtin da ku tu bi xwe destûrdana trombêlê bîne der. Li Ewropa eger tu destûrdana trombêlê bîniye der çend pare çitin. Ciyawaziya wê bawer bike 20 qat û 30 qat her kêm e. Eger hat û delîvakarî bo min ji derveyî welatî bihêtin, ekîd dê jiyana min xwe sehkemê dê berawer bîtin bera ku kes welatê xwe bihêlim. Asankariyên welatê min heyne ku ez li welatê xwe şehrezatir û welatê xwe emîntir û piştrastir ekîd ez dibijim ne di welatê xwe de karê xwe kem. Lê dema tu ev rike qesta welatekî bikey, başî û xirabî û tiştê tu welatî bi tu hemiya bizanî, berê tu bêjî walla diram çime Almanya yan dê çime Swîd yan dê çime Danîmark yan Holanda. Bizane ka jiyan li wê rê ya çawa ye, bê plan nabê tu nevrike min ji malê xwe bi derkevîn û pena berbîn û berbîne van kolana û van çiyaya û vê behrê, bica Xwedê zane ka dê bi silametî gehîn yan ne. Strês û rotîna vî welatî geleka heye. Xasan taybet li Elmanya. Heza min heye ew bû ez bime yanî sayeqê motorê ew jî hêwayek bû min. Bi rastî li welatê şerqî yan em bijîn xwe wek Kurd xelk gelek rexnê li vî şûrê girtî. Mesela dibêjin a ev sayeqê motorê ye yan jî hajotna motorê hajotna şeqawa ye yan mirovê esaba ye. Heta ev rûke jî eşê bijme te yanî gele ca heval û biradere ku min dibîn eve çi ye te çakî tekê esaba kiriye ber xwe yan jî tu hajotna te motorê ew çi ye tu motorê tajoyî. Me'l ilm şûlê min ê rojane li gel heye yanî em xelkê rojane fêrî motorê dikeyn û bi rastî jî yanî hêwayeteke geleka xweş e bo mirovî. Xasten cadê di vî welatî gelek tijî ne. Bi rêkê heta tu diçiya mal welatekê mezin, bajarekê mezin wekî Berlîn 4 milyon mirovê lê mesafa wê geleka berfireh e. Yanî heta mirov çi rêka mal ê te şolî an şolî çita mal geleka dîr û dirêj e. Bi taybet ev yanî bijên werzê havînê Zewqekî gelekî zêde ye ke mirov motorê bê tu biçît. Cewekî diye, alemeka diye. Bo vê çendê bi rastî piştî min ez yanî min îcaza motorê derê xistî min motor kirî û ez bûme mamostayê motorê yanî fêrbûna motorê. Gelek tesîra yanî heta hedekî li heval û kesûkara çêbûy gelek hevalet min, birazayet min yanî mirovêt min yê hatine def min û yê hez kirî ku îcaza motorê bi derê xin ku wek tiştekî can, wek tiştekî xweş û bilfiil jî rastî yanî Heko mirov îcaza motorê hebît heta heddekî yanî încazeke bo mirovî li vî welatê. Bername bi dumayîk hat, nizanim ka dê bernamek bêhit me çi hebît bo hewe pêşkêş bikê.